Belê Îman. Ev xwe yek ji van reyan romalkirina festîvaleke an ku pêşangeheke bi vî awayî bi rêya Kurdistan 24 ku şizbehê me em vê rey ne. Di romala me xwe de gelek kes hatine agahdarkirin, hatin gotin em hatîn piştî me li ser ekrana Kurdistan 24 dîtî reyeka dî jî ya hey ku li Akrê jî yekem care tê vekirin pêşangeheka derfetên kar ye. Ev rêyek bû. Zêdetir pirsgirêk di wê çendê de heye xelkê devera Akrê eger em behs bikin di amadekirina CV'yan de jî heye. Lê ji bo ku ev berbestên li pêşiya vê proseyê, vê rêya heta derfeteka karî deste bikevîtin gelek karê din asan têne kirin wekî balkêş ye jî li vêre rûdaye li vê zanîngehê hêşta telebe heye baş e derneçûye. Xilas nekiriye xwendina xwe, kompanya xwe danaye. Ev xwe yê li kesê dî digertin xwe damezrênîtin. Xwedanê wê kompanyayê, damezrênerê wê kompanyayê Abdullah Beytaş e, li gel me amade ye. Hûn bi xêr hatin kak Abdullah Beytaş û her wiha xwendekarekê beşê IT kak Xalid Qeyim beşê zanistên kompîterê xilas kiriye. Ez ji te dest pê bikim kak Xalid. Te heta nûke CV'yê xwe pêşkêşî çenda kirîne? Hindî te pêşkêş jî kiribîtin bi dîtina te dê kar dest te kevîtin bi vê rêkê? Walla ekî ez bînim înşallah dê kar dest min kevîtin. Min CV'yê xwe sê zemana pêşkêş kirin, Kurdî û Erebî û Îngilîzî. Baş e. Bes hemî hemîya minazema û şerîka pitir girîngî bi zimanê Îngilîzî da. Û ez hêvîdar im ez hez dikim zimanê me yê Kurdî ye piçek girîngî jî bi Kurdî jî bidin. Te çend CV'yê îngilîzî pêşkêş kir? Min deh yê îngilîzî, pênc yê kurdî, pênc yê erebî. Zêdetir yê îngilîzî. Yanî yê kurdî û erebî destê te de mayne. Bo çî we kirin? Te pirsyar kir, we hebûye wernegirtiye? Min pirsyar kir, min gotê kî jî gotê îngilîzî yanî gotê hemî min ava. Kata mercê we yê reîsî jî ew e tu bi îngilîzî bizanî. Pitir girîngî wê dan. Yanî ez careke dî. Nikte jî ew merce kak Abdullah. Xwedê nik min divê te ji berî her zimanî bizanîtin. Şêwazê axiftinê bizanîtin. Bêjîn bi seqafetek li nik hebîtin çawa teamulê digel şexsê beramber ket evê şûrê xwe gel ket temam. Ya dîke jî ziman ew li ser wî dimî tevê xwe pêş biêxîtin. Li def min şiyand xwin berî zimanî. Baş e kompaniya te ka bûn behsê bike zêdetir. Tu hîç tu telebeyî vêre. Belê. Tu dixînî. Te çend karmend gel xwe dayîne karî te xwe jî kompaniya dane. Kompaniya min nabî te salek min damezrandî. Hêşta ez qutabî me li vêre. Rastî. Nîz vê govê em şeş kes di kompaniyê de kar dikin. Ez rêveberê kompaniyê me û pênc karmend gel min şû dikin. Û dîsa min karmendeka dî heye li Rojhelata Kurdistanê, Îranê, li welatê Seqizê di gel min şû diketin. Boçî li wê rê re gel te şû diket êre? Te hebû ew. Ez pêtivî dengekî bûm. Ez ji ber ku karê agenciyê û programîngê dikim, ez karê agenciyê de pêtivî reklameka dengî bûm. Ev wî zaravî bû. Ew zaravê ew taxvin li vêre dest min nekeft. Min li wêrê peyda kir, et wêre rot gel min şû kir. Te reklam jî nekiribû pêş wext bizanî belkî heye şêt pe. Belê min reklam min reklam peyda kir û gelek jî dengê xwe bû min virê kirin. Min têkistek nivîsîbû min gotê bû min bixwînin û virê kin. Şêwazê dengê we wekî ê wêrê nebû. Wê niza çawa reklama min dîtbû. Dengê xwe bû min virê kir gelekî bi dilê min bû. Ev e pitirî du sal e digel min şûl ketin. Berî ez kompaniyê danim digel min şûl kir. Min kompanî jî dana. Her gel min şûl ketin. Dêre hişt û tûtûl hindê digerî ku kesî dîke vî şiklî te pêwîstî pê hebîtin û giştî te çend kes pêwîstin bûn û ke weke steyca xwe hûn got danaye û tu CVya digere. Eve CV li ber destê me te înayîne çend te kom kirîne? Heta vê govê taban em gelek Lîbya layfê bûn. Heta vê govê 44 CV ê destê min dan. Ez nizam ku vê govê çend hatîne. Mebest ev nîv demjimêr em vêre rast Em nîv demjimêr nîv demjimêrê de hindek nîv demjimêrê em li vêre rast yên 44 CV ê destê min de heyn. Baş e. Ev vê govê ez bawer im 44 CV ê dîke jî li vêre amade ne. Nêzîkî 100 CV bê minet ev rokê heta vî seval xilas bîtin dê bikin. Ji ber ku ew delîvê dikarî ew ez mercet min gelek sanahîne. Te bawername jî nebîtin, te şiyanê baş hebin. Ez ê pêtivî te bim. Temam. Ez çend te çend pêtivîne nûke halî? Vê govê min pênc kes pêtivîne. Ji va 44a belkî hişt û gehişt bin, hişt û maye ji heta saet çar. Ser berfirehkirina şûlê min dimînîtin. Ez çend şêm şiyanê madî bû min baştir bin, şûlê xwe pitir berfirehtir kim, lewane her 44 kesa, her 100 kesa werbigirim. Gelek baş e. Ev sîvê ez wernegirim ji her dest min dimîne. Derçê zanistên kompîterî ye, girêdayî karê kompaniyan bûye. Te CV'yê wî jî dît. Kak Xalî CV'yê xwe def min. Ez her çend layfê de jî miqabila xwe digel bikim. Eger ez CV xwe diye. Kerem ke hinde hing hindek piçek axiftin axunangu xilas nebû. Tamam. Zanistê dişê wergirin. Eve CV wî def min peşê zanistên kompûterê xilas kirî. Wekî wî de diyar kirin zimana gelekê baş e û Çi ziman çi çi nivîsîne? Zimanê erebî, zimanê îngilîziyê baş e, erebî zor baş e, kurdî jî zimanê dayik e. Ji zimanê dayikê şûlê kompanyan ku zimanê dijî pêwîst e? Şûl bi kompanyo nekiriye. Di bernamecê di Microsoftê di kompîterê baş e, şarezayê rêvebirina sosyal media û şarezayê programîngê ye ku ev e bo min geleka giring e bo kompanya min. Web design bo min geleka giring e, şûlê dirustkirina website e. Ev e ev ê tu wî nivîsîn bo min gelek giring in. Belê ez ê pisyarê pê kim. Erê tu yê amadeyî an ke ez te werbigirim bê ger min dest şûlê bikey? Belê. Wek çunkî ez destpêkê di di miqabila xwe wek emelî jî digel te kim ji bilî nezerî demê tu dibêjî em belê di emelî jî miqabila xwe digel te kim ekser dê çiye şûlê de. Em wel def me bo melûmatê te em kesê li sifrê nawergirîn ji ber ku me ew dem nîne em li sifrê ê digel çin û ku ew cihê em şûlê jî bikin. Galetî va ezmûn hebî. Ezmûn hebî çunkî ew cihê em şûlê bikin xwe lîvya me nagirî. Derçûyan ew mişkîleya hey kak Ebdullah ew kêşeya hey ku derçûne ê dêlkîrê ezmûnek kiribîtin ku kesekî wernegibî dê xêr kesek wergirîtin harî biketin ewî jî harî xwe kirî derçûye zanistekê wergirtî. Wextê min ev kompanya donê kes ez wernegiribûm û min çi car jî şûl nekiribû. Ba çawa min xwe pê gehandibû heta min kompanî donê û ez nûke kes werdigirim. Gata tî va derçû bi xwe jî harîkarî xwe bin. Harîkariya xwe biket xwe pê bigehînîtin. Vê gavê me çend kurset online hene free tu şê xwe pê bigehînî. Her çineke bi xwe hindek nimûnê di karî çêke. Tu şarezayê programîngê nimûnê di programîngê sîstemê di jimêryarî bi xwe çêke. Here nîşa cihab de bêje min ev sîstemê jimêryariyê çêke. Te ew tişt kiriye Xalid piştî ku tu derçûyî li zanîngehê. Te zêdetir kar ser xwe kiriye ku hêj re xwe pêş bixî, xwe update bike. Ji ber ku bi giştî piraniya zanistan di serrastkirin û update a nû de ne berdewam. Wala hinda wexta min wet kire yanî ber youtubê bît hema kirî bît min bi xwe seht kire biçek tetwîr bin. Zêdetir gel pêş bikevî. Te heta nûke te got par were tu derçûyne saleke. Tu karekê dî dikey nûke yan? Na wala. Baş bû ev pêşengeha hatiye vekirin. Yanî ewe delîve bû me karî bikin. Baş e. Nûke ko Xalidê ez ê bemel dev xwe li kompaniyê. CV'yê wî wek wî gote ez ê amade me. Li wê jî me muqabila praktîkî ya hey. Wek praktîkî dê şûlê de pê de me kirin. Eger hat tu muqabila praktîkî jî de derçû ew dê li def min de. Tu dê wergirî. Em wastê bû nakeyin ha. CV'yê xwe îna yê daye Ne. CV'yê def min de tu wêre de. Muqabila praktîkî ye. Eger praktîkî de dîf ew tiştê nivîsî serkeftin îno înşallah ez jî hez dikim dê bite dê bite karmend li def min de dest şûlê. Baş e te got kompanyayeka seretayî ne saleke hin hatîne damezrandin. Nebiye hêjta salek. Hêjta nebiye salek. Karûbarên tomarkirina kompanyayê çawa birêve çin ku xwe tomar Rastî yanî ez wek hêjta qutabiyek li vêre ji bilî mesrufatê din dixwendinê. Rabim kompanyayekê dan vê teamula digel min ferq bîtin digel kesekî ku biznesman e kompanya dat me dizirîtin. Anku çawa demê destpêkê ez çim biznesekî kompanyayekê dan bi re pareyekî min werdigirin yanî min wek kesekê biznesman hesab dikin. Ez taze wek qutabî mê derçim dê projeyekî damezirînim. Dahatê te jê sinûrdar e. Dahatê min ê sinûrdar e. Yanî min wek kesekê biznesmanê mezin dibînin. Çunkî ê hey biznesman di gelek kompanya damezirîn wî pareyê hey. Ez tazeyê dest pê dikim. Vêt ew ê taze dest pê diket teamulay ferq bîtin ê digel kesekî ku xwedan kompaniyê kompanya damezirîn. Gelek spas kak Abdullah Beytaş xwedan kompanya û kak Xalid Qeyim derçûyê zanîngehê spas bo amadebûna. Spas bi te jî.